Dêrsîm bi navekî din bajarê Tunceli warê Seyid Riza ji salên 1473 vir ve ye dibin desthilatdariya İmparatoriya Osmaniya de ye. Niha jî dibin desthilatdariya Tirkiyeyê de ye. Beriya Osmaniyan gelek şaristanî beriya mîladê û piştî mîladê li vê derê jiyane. Peyva Dêrsîmê jî di zimanê Erebiyê de tê wateya deriyê zîv. Lê xelkê Dêrsîmê bi salan di rewşekî feqiriyê de jiyana xwe domandine. Ji ber feqiriyê jî çanda wana xwarinê jî zêde pêşneketiye. Gundî bi taybet bi xwarinê ji hevîrê tê çêkirin xwe têr kirine. Lê niha ev çand ji bo xelkê Dêrsîmê bûye deriyê bazirganiyê. Lewra geştiyarên biyanî ku dema tên bajêr dixwazin tama xwarinê Dêrsîmiyan bikin. Ji bo vê yekê xwaringehên xwarinên mahallê vebûne. Verende milleti te fakir biyo. İşte çede ardı hobiye, sola hobiya. Zara ron hobiyo, mal hobiyo, most hobiyo. İşte şiri hobiyo, şiri yani şiri koyvanım abi. Yani pirarde tiare Bato maçudur piso mırtkim aslında niye veji meydanı? Yani daha sekerdo ni destibi ni pirarde tiare ona göre işte ona göre ona yani gerzana yemeğin var ona xeli yemek gelsin mesela haiz vane, keska vane, çarbelek vane mesela çorba. Tîr û hevîr di destê jinên Dêrsîmiya de bûye wekî hunerekî. Jinên Dêrsîmê hevîr vedikin û xwarina bi navê sîre soş, şîrê sikte, nanê patîle an jî nanê qeta çêdikin. Jin li ber agirê tifîkê li ser sêlê nan dipijînin û divre ew nana dikin xwarina sîre soş. Ewlî li sîniyekê masta bi sîr lê dikin, divre nanê şikave hûr hûr dikin û li sîniyê xêz dikin. Paşî jî di firnê de sor dikin. Piştî wî jî rûnê nivîşkê li ser dikin. Kalikê hora, moa hora, pî hora, deka hora yani rewra kalkun hora ma misayme, dekun hora misayme. Şîr soju. Ya most keme du, şirku keme werte, non tirek pozeme, rında keme hurdi, uzara erzeme fırını most verdem arası. Eğer tane kızarmış peki, onu teze verdem arası demedi. Hêjayî gotinê ku xelkê Dêrsîmê Alewîne û zimanê wan jî ji sedî heftê Kurdî û zaravayî zazakî bikartînin. Dêrsîm bi taybet bi çemê xwe a bi navê Mûnzirê jî bi nav û denge. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Dêrsîm.